Hezkirina zimanê dayikê, êşa xerîbî û penaberiyê û hêvî û xewna vegerê ew mijarên sereke yên stranên hunermenda Kurd Narîn Feqa ne. Narîn Feqa ku di temenê neh salî de hat welatê Swêd li bajarê Stockholmê dimîne lê dîsa jî bi awakî balkêş zimanê Kurdî hîç bîr nekiye û baş pê diaxive. Ji bo ronîkirina vê meseleyê em bi xêrhatina Narîn Feqa dikin. Narîn tu bi xêr hatî û em spas dikin ji bo dema te dayî me. Bi rastî zimanê te zelal e yanî min wiha bala min kişandî yanî tu ji zarokiya xwe de li virî û zimanê te wqas zelal e te ev ziman ji ku aniye? Bi rastî wekû hunermendek lê wekû keçek kurd jî her tim li mala me em kurdî daxivin. Tu carî ez bawer nakim em zimanê biyanî wekû nimûne zimanê swêdî em bi kar tînin yan jî te dît ez xwe jî ji Rojavayê Kurdistanê me em zimanê erebî gelek gelek kêm têkelî zimanê kurdî dikin. Her tim bi kurdî daxivin. Te yanî di nava mala way rola mamosteye Adil bavê te xwe ew jî hunermend e. Bele. Rola wî di vê yekê de hebû yanî wilo li we ew dikir dida zorê ku hûn divê tenê bi kurdî biaxivin ji ber li van welatana bi rastî zarok hinekî winda dibin. Bele hetmen. Rola wî gelek hebû. Rola hunerê jî gelek bandorekî mezin. Bi xwe ve girê daye. Wekû hunermendek kurd jî bi rastî ferz e zimanê te yanî tu kurdiyekî paqij biaxivî weye yan ne weye. Ji ji ber vê yekî pirsgirêkên wekû nimûne ziman, niştîman, kultur, erf û adet her tiştî ku ku bi Bi kurdî kurdîtiya me ve girê daye ji yanî min wekû keçekî kurd wekû hunermendek ez gelek îhtîmam gelek haj van bi rastî nuqteyan heme li li malê. Narîn tu di warê kar de tu karmendî di dezgeheke hikûmî de li vê derê Te tu dayika du zarokan î û tu hunera xwe jî bi rê ve dibî. Ev jî yanî erkeke bi rastî zehmet e ji bo kesek tenê yanî û tu çawa dikarî wê balansê têxî navbêna van karan hemî? Ez bêjim te karekî hêsan e, ez rast ji te re nabêjim. Karekî gelek zehmet e. Heza min ji hunerê, ji hunera kurdî bi rastî dihêlê ku Ez bêhtir bêhtir hunerekî ciwan, hunerekî serkeftî, hunerekî paqij, hunerekî resen ez ji guhdarvanan re pêşkeş bikim bi rastî. Û muzîka min jî tu tu lê guhdar bikî ez dibînim muzîk bi rastî stîl e kekê Salih. Yanî li cem min muzîkekî ciwan tu ji xelkê xwe re pêşkeş bikî hem bi warê Awanza de, hem di warê tekstê de, hem di warê çêkirina berhemê de bi rengek giştî giring e yanî her tişt her tişt yanî tekemul bê û tekmîla hev bike. Wisa ji ber vê yekê jî ez hewl didim wekû hunermendek her berdewam bim. Heza min bi rastî gelek ji muzîkê heye. Bandora wê jî bi rastî ji malê tê. Ji malbatekî hunerî me. Bavê min yani tu wî nas dikî belê ew jî hunermend e. Bapîrê min nemir Hecî Ehmedê Feqa Hesen ew jî hunermend bû. Vêca heza hunerê huner bi rastî jiyana hunerê jiyanekî taybet e. Dihêlê piçek hîdî hîdî di Ji stresa rojane, stresa kar, stresa mal dihilê jî bêhtir mirov xwe bi hunerê ve girê bidê jiyanekî taybet e. Her hal ne li ser hesabê zarokê te ye, ne li ser hesabê hevjînê te ye mamoste Elî Şakir ew jî muzîkjenekî bi nav û bang e. Ne li ser hesabê wan e ev tiştê ku Kî ne wayê? Zanî çawa kekê Salih tewazin ez ez çê dikim. Ez nabêjime te di vê dema dawiyê de ez gelek aktîv bûm. Ji çaxê bi rastî ku malbat hate avakirin. Ew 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 derfeta ku me malbat ava kir min hewl da ku ez piçekî yanî tewazin bidim hem xwendina xwe hem karê xwe û hem jî hunerê jî. Çunku hunera min jî bi rastî sala 2001 de min min dest bi hunerê kir û di eynê wextê de jî min macîstra xwe min xelas kir. Di biwarê qanûn dewlî de min xelas kir. Ez mecbûr bûm wekû keçekî Kurd ku ez li vir jiyame tewazinek bikim ku ez hem xwendina xwe ez nexwesirim ji ber min gelek sal xwend heta ez giham vê qonaxê. Min gelek sal xwendin. Min nexwest ez wê xwendina xwe jî ji dest xwe bibim. Vêca ji ber vê yekê jî ez mecbûr im eynî wextê kar bikim, karê hunerê bikim û karê karê belê malbatê jî ve aktîv bim. Stayla stranên xwe û muzîka xwe kir. Belê. Yanî stranên te bêtir ew ew tona pêgiriyê tê de hene, îltîzam di stranên te de heye. Yanî Ez kêm dibînim tu li şahiyan li semawendan li tiştên taybet distrêy tu bêhtir ev stranên ku wek dibê pêgirin yanî ev ji atmosfera ku tu tê de dimînî hatiye yan jî te wiha hilbijartiye tu xwestî di vî staylî pêşkêş kî. Stranên şahî jî ez dibêjim Kekê Salih. Ez dibêjim di nav berhemê xwe de, di nav albûmê xwe de ez dibêjim lê Çaxê ku wextê ez albûmekî plan dikim, ez babetekî giring hildibijêrim. Nimûne min stran li ser ziman çêkiriye, me behsa strana me zimanê dayê kir. Min di sala 2003yan de destpêkê min bi stranekî netewî min dest pê kir. Strana Nimir Mehmed Şêxo Nalênek tê guhê min min dest pê kir. Her tim di nav her berhemekî yê xwe de ez hez dikim bi hem bi klîp Hem jî bi muzîka xwe ez tiştekî baş pêşkeş bikim. Me bije ez stranek yan du stran di nav berhemê xwe de ez hildibijêrim û tiştekî ciwan ez pêşkeş dikime. Lê bêhtir ew stranên ku ez hildibijêrim Kekê Salih ez dixwazim mesajekî xurt belav bikim ji miletê me re. Me behsa nalênek kir. Me behsa strana zimanê dayê kir, albûma zimanê dayê ku di sala 2012an de hate belavkirin. Lê berê wê jî Kekê Saleh bi rastî min albûma Hêvî jî belav kiribû. Hêvî di sala 2009an de hate belavkirin. Ew stran jî li ser jina Kurd e. Giringbûna hebûna û mafê jina Kurd di nava civaka Kurdî de bi rastî min dît ku stranê wisa kêm in. Me xwest mijara jinê. Bele. Ez bawerim sala par bû te stranek li ser Efrînê pêşkêş kir bi navê Ez son dixwim bi zeytûnên Efrînê. Taybetmendiyeke te bi Efrînê re heye lê ji ber ku wekû bajar û bajar û gundê din ên Kurdistanê Rastî vê krîza han bûn te ev stran pêşkêş kir. Efrîn bi rastî Kobanê rewşa Rojava bi giştî rewşa Kurdistanê hemî çaxê ku tiştekî tê bi serê miletê me yê Kurd ve Kekê Salih ez wekû hunermend gelek pê dişim. Taybetmendiya Efrînê û Kobanê ji bilî wan bûyerên ku berê niha hatiye bi serê miletê me yê Kurd ve bi rastî gelek wekû hunermendekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bi rastî Efrîn û Kobanê gelek min êşand. Gelek. Tu karî wilo destpêka wê ji min re bibêjî? Strana Efrîn e? Dixwazim berî ez bêjim jî ez ji te re bêjim ku ev helbest ji helbestvanekî ew jî ku ji Rojavayê Kurdistanê ye helbestvanekî pir hêja ye lê gelek ez bawer im wisa wekû nimûne Seydayê Nemir Cegerxwîn û gelek helbestvanê me yê dî jî ku hene bi rastî niha li ser asta me ya Kurdî ku niha li ser jiyana xwe ne bi rastî wisa navdar nînin ez silavê xwe jî û rêzê xwe jî jê re digihînim helbestvan Mihemed Sîno xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê vê helbestê nivîsand û silav û rêzet min jê re hene û awaz jî yê Elî ye hevjînê min Elî Şakir. Me hewl da bi rastî em tiştek em çitek çêkin ku mîna xelkê me ya Efrînê bê wekû diyariyek ji ew êşa û azara ku ku miletê me bi rastir niha li wir derbas kir. Ez hêvîdar im ku ew kesên ku wê klîpe dîtin jê hez kirin me hewl da bi rastî wekû diyariyek ji Efrîn re em em pêşkeş bikin. Son dixwim bi zeytûnê Efrînê Mistek ji xaka wê nadim bê zemînê Son dixwim bi zeytûnê Efrînê Mistek ji xaka wê nadim bê zemînê Ger tav li warê vîna min nebare Ji vî canî wê av didim bi xwînê Ger tav li warê vîna min nebare Ji vî canî wê av didim bi xwînê Ji vî canî wê av didim bi xwînê Ji vî canî wê av didim bi xwînê. Narîn di vê klîpê de rola jinê derdikeve pêş. Yanî jina Kurd şina şervan li ser erdê çawa şerê hêzên terorîst dike, çawa mil bi mil bi mêr re şer dike. Di wê di eynî dem de em hinek çîrokên diltezîn ne tenê li welat, li van welatên pêşketî jî li Ewropa dibîsin ku jin bi saya namûsê tê kuştin yanî. Tu çawa nêzîkî vê mijarê dibî wekû jineke Kurd û wekû hunermendekê jî? Keke Salih zanî çawa bi taybet li li civaka me ya Kurdî de yanî ez bawer nakim hemû malbatên Kurd tehdayî li jinê xwe dikin. Ma ne wisa. Yanî ew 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 pirsa te bi rastî yê min ez dibînim bêhtir bi girêdayê ve bi meseleyên eşaîrî ve mirov gerekê ji wir dest pê bike. Vêca ew tiştên ku bi rastî wek min wekû keçekî Kurd li Swêdê dît bi taybet sala 2001an de destpêkê ez bawer im berî wê jî jin jin hatine kuştin li vê dirê keç hatine kuştin lê Nimûna yek ku ez gelek pê êşam bi rastî Fadîmê, Fadîmê Şahîndal Kurda me ya Bakur bû. Piştî wê jî Pêla Etroşî, ew jî Kurdekî ya me ji ji Başûrê Kurdistanê ye. Hate kuştin. Ev her du bûyer bi rastî gelek tesîrê li min kir. Strana Hêvî min me derxist. Behsa mafê jinê dike. Ez dibînim wekû jinekî Kurd, wekû hunermendek gerek em balyozê civakê bin. Weye yan ne weye? Gerek em xidmetê bikin, gerek em dengê xwe bigihînin bi her kesî bê. Go go Kurd bê yanî tehdayî hewce nake bi rêya kuştinê Yanî mirov bigihê wê astê ku mirov mesela xanima xwe yan jî keça xwe yan jî tedayî li malbatê bike giştî bi gelek rê dîn tên tên çareserkirin bi rastî. Belê. Te behsa klîpa Hêvî kir. Di klîpa te ya Hêvî de dijberiyek di navbêna hêviyê û bêhêviyê de heye. Gelo ev wergerandineke ji jiyana te ye taybet yanî tu bi xwe carna wiha pê hest dikî yan jî Ji ber ku pirsgirêkeke di nav civaka kurdî de di derbarê jinê de te wiha pêşkêş kir. Civakekê Salih yanî ez wekû keçekî kurd wekû hunermendekê bi rastî di malbatekê gelek azad de hatime xudankirin. Bavê min bi rastî ez heta roja îro jê spasiya wî dikim hem di hemî aliya de azadî da me, rê da me, gote me yanî rêya şaş heye û rêya ne şaş jî heye. Ev dirust e, ev jî ne dirust e. Gelek bawerim pirsgirêkên malbatî ve jî Kekê Salih girêdaye bi gingeha malbatê ve. Tu zarokê xwe çawa xudan dikî, ez bawerim yanî piçek wisa li terbiya malê jî gelek rola bav û dê nêzîkî hev hev dike yanî bi mesela zarokan ve. Ma ne wisa? Tedayî li min nehatiye kirin. Lê ez dixwazim bi rastî dengê xwe bigihînim. Yanî zilamên me yên Kurda. Yanî ez naxwazim nimûne carek ez te re bêjime Afretek bû ji ji Tirkiye bû. Bi rastî gote min çima bêhtir Kurd çima bêhtir Kurd zarokê xwe dikujin, keçê xwe dikujin. Min jê re got yanî pirsgirêka namûsê ne bes tenê di nav Kurdan de heye, li hemû cîhanê jî meselen ev pirsgirêk Pirsgirêk heye. Ev kuştin hene, kuştina beramberê jina Kekê Saleh. Lê min xwest ez jê re bidim xuyakirin ku bi rastî ne tenê Kurd, ne tenê Kurd keçê xwe dikujin yan jî jinê xwe dikujin, jinê xwe didin şewitandin. Ev pirsgirêk pirsgirêkekî yani cîhanî ye. Jin gerek ne bindest bê. Ez dixwazim tişta ku ez li vir dibînim wekû keçekî Kurd wekû ku min ez ez zû de nêzîk seh salê min rastî ez li vir jiyanim e tewazinek heye di navbîna zilam û navbîna jinek jinê de ez dixwazim Kurdistana me jî Kurdistana me ya azad bigihê li ser wê astê. Hem di biwarê mafê de em ji maf dest pê bikin. Te behsa mayîna xwe li li Swêdê kir ku nêzîkî sî sal e. Xerîbî çawa ye? Yanî xerîbî çiqas dixistî bin bandora xwe? Çiqas bandora xerîbiyê li te hebû ev qas salên dûr û dirêj û tu jî yeke ku diyar e tu girêdayî bi xelkê xwe ve, bi girêdayî bi ziman ve, girêdayî yanî tu nêzîkî welatî ji aliyê derûnî ve. Xerîbiyê çiqas bandora xwe li te hebû? Xerîbî ne xweş e. Yanî weko hunermendek ez ji te re bêjim xerîbî bi rastî gelek êşê wên jî hene kekê Salih. Yanî tu bike neke ev ji sala notî ve em koçber bûn ji Dêrika Hemko em hatin hatin Swêdê. Me jiyanekî li vir ava kir. Ez tu îro ji min pirs bikî tu dixwazî li Swêdê bimînî ez ji te re bêjim erê. Ez ji Swêdê gelek hez dikim. Gelek ji Swêdê hez dikim. Bi rastî ev welat gelek tişt jî dane min. Ez gelek ji Kurdistanê jî hez dikim. Her ça parçe. Xewna me ew e Kurdistanekî azad e ku em rojek ji rojan em em bikarin vegerin azadî yanî ser her çar sînoran em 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 bijîn. Lê tu bike neke me malbat li vir ava kir, me jiyanekî li vir ava kir. Her tim Kurdistan di dilê me de ye yanî xerîbî bi rastî çawa ji te re bêjim çaxê ku tu behsa xwe xurbetê dikî yanî giriyê mirov tê bi rastî xerîbî ebeden nexweş e. Wekû dayika du zarokan ez bawer im tu zarokê xwe li mal fêrî kurdî dikî û di demekê de jî ku gelek malbatên kurd tên van welatan heger ew ziman ji bîr nekin zarokê wan her qet ji bîr dikin yanî fêrî zimanê wan welatan dibin. Tu wekî dayika zarokek du zarokên kurd tu çi çi dixwazî ji wan jinên kurd re ji malbatên kurdên ku tên van welatan re bibêjî? Ziman, netewe, kultur, irf û adet bi rastî ez wekû hunermendekî kurd tiştekî ji ziman, zimanê kurdî, zimanê dayikê ez ferztir nabînim û girîngtir nabînim. Çi dayik bê, çi bav bê, çi bira bê ku di malbatê de zarokê xwe xwedî bikin li ku derê bin, bi rastî ez her kesî, her kesî ku îro li me guhdar dike ez wan pêşniyar dikim ku bi zimanê dayikê, bi kurdî timî bi zarokê xwe re biaxivin. Tu bike neke çaxê ku wextê mirov tê welatekî kekê Salih, zarokê te heşt saet li rewzayê ne yan jî heşt saet li derveyê ne. Tu bike neke zimanê biyanî daxivin. Ji ber vê yekê jî bi rastî zimanê dayikê gelek gelek giring e û ez bi hêvî me ku her kesî ku me guhdar bike heta ji wan bê bi zimanê dayikê, zimanê kurdî digel zarokê xwe biaxivin. Bele. Te gelek spas dikim Narîn ji bo dema te dayî me. Spas xweş. Gelek spas. Dîroka dirîne gewher û zirîne Dîroka dirîne gewher û zirîne Dayê zêmanê te gelekî şirîne Dayê zêmanê te.